Du, ji bo pêşkêşkirina bernamê heweyê rojane êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane rabîte mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesaneka bi wê yekê li vêrî giftûgoyek li ser wî babetî bête kirin ew ê mêvanê me yê berêz lê şareza. Bo evrûke jî û pitir xizmetkirina bînerên hewe bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan Sat Em rabûyne mêvandariya mamosta û hunermendê zor berêz hunermend Cemal Mihemed Edîb, muzîkjen li parêzgeha Dihukê û nasyar em bêjîn ser astê Kurdistanê xirekê. Anehiya Xwedê evrûke dê çend pisyarek ji mamostayê hêne kirin ku dê behsê wê çendê keyin ka astê muzîka kurdî evrûke di kîj qonaxê de taybet astê muzîka badînî ku li devera Badînan di kîj qonaxê de ye. Kartêkirina muzîka biyanî li ser muzîka me ya navxweyî geştiye kîrê. Me çend muzîkjenên akademî hene. Rolê peymangehê di xurtkirin û bihêzkirina û peydakirina muzîkjena çi rolekê baş bûye yan em bêjîn yê lawaz bûye? Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî vê dê ji mamostayê berêz hêne kirin. Hînên hêja û xweştivî jî şêne bi rêya wan jimara ewên serşaşa me diyar Piştî demeke çît hîn peywendiyê me bikin û her pirsyareke habî sebaret babetî hîn ji mamostayê bikin. Lê dê daxwazî ji hewe kim wekî her car ku her bînerekê peywendiyê diket bila ji babetî dernekevît û bila ji babetî bigehît paşî bila peywendiyê bi me biket bo yekê bernameyekê bi rêk û pêktir ji hemî cara bête encamdan. Mamosta Cemal dest pê kir tu gele gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rûke bo êvara Badîna. Zor spas ba we êvara we û gişt miletê kurd û gişt bîneran heme baş bîtin. Hêvîdarên ew xizmeta kem pê gihiştîn bi dilê we û bînera heme bîtin. Zor spas. Mamosta em bêjîn ev rûke li Kurdistanê muzîka kurdî di kîj qonaxên xwe de ye? Belê, tebî dîf serbora min a muzîkê û berî nûke bi salê heftê û heta nûke ez tê re hatîm û ew kar û çalakiyê me kirîn gel grûpa û gel birader û hevala. Ez çi bêjim ev rûke ku astê muzîkê li parêzgeha Dûkê taybet yanî pêngaveke havitî ya baş de pêngavê baş havitîne ew jî Netîcê firawanbûna sinora û têkeliyê hunermenda bi hevalên derve û hatinûçûneka berdewam ji derve, wesaîlê înternetê gelekê asan keftîn ku xelkekek hez kir tiştekî got xwe bide tê xwe pêş bixîtin bi şiklek an yekî tir. Yanî tesawira min yanî ya ya pêngavê dihavêtîn bes eger em seh keynê yanî hêj me pêdivî bi gelekê ye. Hêj me bedî bi gelek ye. Çimku her tiştekê çi hunermend bîtin, kî bît bo hat hat daxwazî kir bîtin tesewira min eger çi nebîtin 60 70 salê ya bo hatiye dabînkirin. Li wê rê bica dimînit hestê hunermendî û rew bo çûnê hunermendî derbarey helwestê wî beramber wê çende ewa wî daxwaz kirî ku biketin çi wek take muzîkjen bît yan jî eger grûp bîtin yan jî eger şiklekî berfirehtir bîtin. Zor can. Mamosta Gelek biwara de texa giştiyan em herêk dibêjîn filan parêzgeh ji filanê ferq e bo pitir re hatiye kirin yan bo min nehatiye kirin. Gotinek e. Çend rast çend em bêjîn ne rast em bi xwe we dibêjîn. Erê em bêjîn texa hunermenda û yan em bêjîn muzîkê bi giştî tiştekî wisa heye ku ferqiyek hebîte navbeyna parêzgehekê û parêzgehekê bo xwe pêş êxistinê? Wellahî ez vê nabînim gelek ferqeke bazin. Bît parêzgehek bi parêzgehekê dîroka yê kevintir bîtin ji gelek mesela ji li meseleyê rewşenbîrî ve yan jî ji parêzgehbûnê ve yan jî ji gelek mesela ve kevintir bîtin ya bes ev wê çendê nagihîdin ku meselen filan parêzgeh filan parêzgehê çêtir bîtin yan jî ev parêzgeh ji parêzgeha êka dîtir çêtir bît. Nexêr ev e min qenaet vê çendê yîne. Berfirehwaniya mêşkî ya gelek mesela mumkin e bes pa ev ji vê baştir e, ev ji çadê baştir e. Nexêr her bajêrekê me em dibêjin Kurdistan elhamdulillah em hemî sê çar bajêrekî. Yanî taybetmendiya xwe hey bi muzîka xwe bi strana xwe bi şehyanê xwe bi gelek meselê xwe. Herêkî li wextê xwe li dîf ew serborê serhatî ne ew dî yanî xizmeteke mezin kiriye. Ev ca mesela kemiyê İhtimal hey caran kemiye bu mirov te muşkile zêdetir eger quality baştir bitin baştir e. Zor can. Mamosta me behsê wê çendî kir ku em bêjîn hemî ê qonax de diborin û belku em gehişt bîne pilên ba jî rast e neyên wisa ne ku em bêjîn ev e heza mirovî dê tijî ke çimku her tiştekî mirovî gotî li vêrê bes heza min tijî bû. Boçûna min ez bijim şinî wêrê xeletî dest pê kir. Baş. Me boçî muzîkjenên wisa nînin ku em tibila xwe dirêj kênî bêjîn filan. Heker hebin jî bi tiblên destan e. Madem ev tişte hemî li ber destê me ne û me îstîfade li vê serdemê wisa wergirt û îmkaniyatên baş ber destê me bin û çên kesokî çên hikûmetê çi em bêjîn keltorî û heta dîmayê boçî me muzîkjenê wisa nîne ku em tibila xwe dirêjkînî bijne wê her. Enî heke tu seranserî Kurdistanê bigerî dê çend kesekê gelekê kêm bînî. Wele pisyareke rewa ye cihê xwe daye bi rastî. Her kesek demê çi şolê dest pavêtê çi muzîk bît yan jî karekî dî bît ya rewşenbîrî yan jî şolekî tir bît derveyê mesalê hunerî. Yani hinde tiştî ve hindek muqayîmat tenê bi mirov ve girêdayîne ku mirov çend dê hez wî karî ketin û armanc wî karî çi ye. Ev e zora giring e. Ez dê sehkemê eger filan şêwekar vî şiklî bîtin meselen hema bes di mecmua grûpa de şûl ket û ew ket yan jî di festivala de ew dê de mumkin e wî navî na derêxît wekî ew xwe bi xwe yanî kesayetiya xwe hewl bidetin xwe mandî ketin û xwe bi westinîtin û hestek li gel hebît yanî hesta niştîmanî li gel bîtin hesta axê li gel bîtin hesta Hesta heza hunerî li gel bîtin, armanc û ebît ku xwe pêş bixî di pî hunerî, tesewir min heke xwe pas tînît û mutabiê biket û qistek ji mecalê xwe gelekî bikujîtin xwe ew ketin çespînîtin tesewira min digehîte wan pila ku ew pilêt em bînin solowîst ev şiklê muzîkî dibêjim yan jî ke weke take kes pêşxulekî biketin ê destnîşankirî bîtin vî mecalî de an vî mecalî de. Yanî ev e zora giring e bedaxewe ev ke meselen em dê xwe bêjin parêzgeha Duhokê yî teyn tabî me kesê tên wes wekî cenabê te îşaret pê dayî mumkin e gelek kêm bin yani ev kêmiya em şên bime te sala 80 an 70 îhtîmal e muşkile nebû bes ev rûke peymangeh yanî rolekê mezin e heybû derêxistina kewadirê baş devê dî ve kolîja hunerî ya ya va bîl Hevlêrê gelek xelkê me yê çûye wê lê hevalê me biraderê me yê texerruj bên Kewate ez şêm bêjim ku her însanek eger heza xwe, heza xwe armancê têkel biketin û bo bo vî welatê reng e dê xwe îbraz ketin, dê xwe diyar ketin ku ev e take kes e, evî îmkaniya di vî şanê di vî barê vê çendê ne dê xwe îsbat ketin ke wek hunermend. Zor can. Erê mamosta tu nabînî egerekî dijî bo vê çendê vedigerît ku kesên hosa em bêjîn kêm bin ew jî ne peydakirina jiyanê. Nimûne em dibîşîn kabrayek xwe karekî muzîkî vekir. Dibîşte min jiyana min pê venahêt yanî ez mecbûr im du sê kareka bikeme gelêk de heta ez bijîm heke xwe tu sehke mamostayekê jî yanî gelek kara dê ketin yan her êkê ji me dê gelek kara ket heta bijît ev rûke em bêjîn mîheniyet belku geleka kêm bûyî her êkê ji me dê gelek kara ketin bo yekê jiyanê bivetêt erê eve xetakê dikê ne Wezareta Rewşenbîrî vê divê çendê biket layenê peywendîdarê dî kî ye ku bişêtin vê hezê li de filan kurê filanî tijî ket Bo yekî vî karî bi tenê biket. Her kesê tu jiyana wî durist peyda key û madem ku cenabê te dibîjît hez heye, xilas her yekî ji me divêtin şûlekê biket û mirtah bîtin û jiyana wî azad, asatir bîtin. Ez teyîda te dikim vî vî babetî. Eynî wext jî ez diçime babetekê kevin gelek ev muzîkjenê di me yê di alemî ev ê dimirîn bar bike bi feqîriyê dimirîn bes tiştekî mezinê danaye erdî. Yanî wekî Beethovenî wekî gelekî dîtir bîra min aye neve nuke. Yê mirîn bes feqîriyê mirîn, xulîseriyê mirîn, wes'ekî gelekî nebaş yê mirîn bes paşe ew tiştê dî xwe le tiştekî wes'ê mezin dî xwe le heta nuke ev heta nuke jî xelkî îstîfade jî diket. Ev ev hez ket biçe nav nava rûka muzîkê de an jî dahînanê biketin. Ev nisbetî me di vîrê ez şên bêjim ku Wezareta Rewşenbîrî yan jî layenê peywendîdar tesewira min ez nadanim sîcbar bû hiç tiştekî vî babetî ne ji beyî nûke û ne nûke ebed. Çimku ev girêdaye bi mirovî ve. Heza mirovî. Heza mirovî ve ez şên bêjim te. Yê min timûheke heye min vê dibim meselen solowêstekê baş bi astê teknîkê yan jî bi şêwazekê din êkî tir ew heza min e. Yanî ez heke rojê şeş saet de temrînê bikim û çi eleqa te bi Wezareta Rewşenbîrî ve? Ev ya min e. Wan ne. Ev ya min e hesriyên ev ya min e ez dibê xwe kem ku ez vî tiştî rabigihînim. Ez wê çendê jî yanî naveşêrim bê me te wellahî jiyan zora pêwîst e ke xelk û alem ev rûke heke mesela ji te şûlekî eyalê wî yê birsî bît na jî nan nebît bixutin bes wellahî ez me gulê nebîye keş birsa da mirî heta wan de. Îzan yanî ev e tiştekê girêdar bi rûyî ve layenê dîtirê di peywendî de çi wezaret bîtin yan jî çi. Layene dît yet evît ser van tişta bîtin. Ew tiştê ku hunermend teleb ken bû dabîn bikin çi derxisteyeke mezin bît ew dê bû karekî bîtin ew tiştekî tire ew berheme serûberekî tire wek çalakîkî bi xwe çeke diya berfireh dê bû xelkî inte pêş zor normal e. Bes heza min çi ye? Heza min meselen bidime dahênenekî baş meselen bû tedwînê bû notê bû gelek mesela ev ya min e tê ez xwe pasî vê çendê ve ev êlaqet ya hey bi jiyanê ve bes ne pê çende ew nûke belê nûke cenabê te îşaret bê dayî. Zor can. Kewate yanî mirov xwe bi xwe ez di tekîd kena ve mirov xwe bi xwe ka çend dê xwe westinîtin û di çend mêşkê xwe terxan ket bû gelek babetê di firewan ez dê wek muzîk bêjim yan îstîfade ji gelek babetê di muzîkî biketin nav de biçîtin ku da şêt îstîfade ji va babeta biketin û temrîn û gelek mesalî tir û guhê mûsîqî wê çendê hemiyê dê bû mirov terxan kin ku mirov tiştekî wek dahênan an jî wek takekes ku diyar ketin. Zor çi. Belê bînerê hêja, dê li vêrê dergehê peywendiya hête vekirin bo yekê her bînerekê vêtin peywendî me biket. Mamosta, parêzgeha Dihokê me çend muzîkjen hene ku tu bêjî welahî eve muzîkjen in, eve şên dahênanê bikin, eve şên tiştî bi xuliqînin. Xwedê evê sualê gelek îhrac e. Te rastî dibêt. Ez neşim bime te me pênc musîqî ten an 10 musîqî ten an jî şeş musîqî ten. Me yê ten musîqî ku astê dahênanê bikin heqîqet û şaşe bo vê çendê hakimeka çend muzîkjen me hene evê ser pisyara cenabê te kerem kirî. Wekî dî bedvêt me nevêt herekî astê Em neşên navê kesî bîn. Wellahî min nava nexê tu zanî çi ev rûke saha welatî çê tu biştekî bêjî wisa wisa îhtîmale dê bi reng sed renga tefsîrê de tê. Zan ne? Yanî daimen mixabin tefsîra negîtîf nisbetî me pitire şa pozîtîf. Yanî wextê em başe şeş başa dibêjîn êka êka neqdeka ya avaker bêjîn eva dê hemî pîj bîtin ê wesayî ne dinya wan ne. Bi carê sala te piçeke muhric e Ez navê kesê nayînim, belam ez çên bêjim dezgehê di ragihandinê rolekî mezin e hey bo xelkî jî û bo giş rexê hunermenda hemiya îzbatê ka me çend muzîkjen hene wekî pisyara te gotî û ew xwe ferz ketin zêdetir ji ku em hema hindek nava bînîn bît îhtîmala em piştîngî xelet bîn. Zor. Ez dê pisyareka muhriçtir li te kem. Lê kerem ke. Boçî tu nabêjî ez muzîkjenekê zîrek im? Çimku guhê xelkî mamosta gelek li ser muzîka te heye. Yanî xelk wextê bizanîtin Cemal Mihemed Edîb dest avête kemana xwe, bîner û guhdarê xwe yê taybet te heye. Boçî? Xwedê ez dê ev min çi cara bîrim nahêt min gotiye xwe ez muzîkjen im. Ev rûketê ne bîst pêdê wextê telefon bo min kirî. Ew jî pisyara te wisa dixwast ez we bêjim. Zane. Û çi cara jî min negotiye xwe ez hunermend im. Yanî çimku bi rastî min evan musemeyata, evan tesmiyata gelek ez gelek hejî nakim. Yanî serokê tîpê yan jî serokê filan tiştî yan jî muzîkjen filan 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 filan. Ev e wextekî dî heye ku ev sohbete bête kirin. Çi rêzgirtinek bîtin, mesailek bît, ewcek bîtin, nav mecmueka hunermenda bîtin, muzîkjena bîtin. Wella bo bernamecek yan ez xwe bi xwe biçime şarê bêjim ez wisa wisa wellahî ev e ne tebîetê min e. Bes ev e xalê serkeftina mirovî ne jî. Çimku madem Xwedê ez xwe nabêjim min çi cara jî negotiye û ez xweştirîn tişt bînim wextê ez çime bazarê yan çime erdekê xelkek min dibînîtin demê ew tên tesefuhê gel min dikin û gel min diaxivin wî hest didene min ku ez muzîkjen im. Ez spasê wê xelkê hemî dikim û spasê te jî dikim. Gelek spas. Zor zor spas. Tenê viya ez bo xelkekê diyar kem yanî ku Mirov çendê mutewazih bît baş e. Yanî mirov nebêjîtin wellahî ev e ez geştme dîmohîkê ez im û kesê dîn. Yanî mirov hergav hizir ket ku hêşta ya ma. Wellahî ez hinde tişta serahe bêjim dîmohîk boyîn e. Êk ji wan tişta jî muzîk e. Muzîk e huner e am yanî dîmohîk boyîn e. Çimku çend mirovê zîrek bîtin ji mirovê zîrek tirê teyîn. Ya dite yanî tewazih sîmeteke gelek can e. Sîfeteke gelekî can e. Nav mujtemeyê de însanê mutewazih bît tesewira min dê gelekê xweştir bît dev xelkê. Însanê gelekê girtî bîtin û yê ruh mezin bîtin ewî dibin renge ew bes gel xwe û dew çarçovê xwe de dê yanî tefaul û teamul hebîtin. Ez bawer dikim ew ew xal ya tewazihê gelek baştir e. Destê te xweş. Mamosta em dê va peywendiyê wergirîn. Dê vegerîn. Elo. Homan bû heger ez xelet nebim. Kak Homan êvar baş. Homan kerem ke. Alo. Êvar baş. Êvara baş, hala da tê baş e. Ser serê min kerem ke kak Hûman. Ez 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 pêşiyê bi mêvana te bim. Zor zor supas bo te. Min psiyayek be. Belê kerem ke. Kerem ke kak Hûman. Weke te gotî bûç hedin û keyek me nekiye. Me çi nekiriye? Ku mirov biştê zîrek e. Belê. Her ev e bû kak Homan. Zor zor supas bo te kak Homan. Kî gel me bû duem peywendî? Kak Seîd êvar baş. Êvar baş, çawan baş in? Serçavên min zor spas eger kerem key kak Seîd. Min daxwaza serkeftinê bo bernamejê we dikim. Zor zor spas. Min daxwaza ka ji mêvanê we heyî. Kerem ke. Ez hez dikim tîpa wan geleka zîrek e û ya xudan şiyan e. Ez hez dikim straneka dî pêşmergeyî çêkene ve. Belê. Bawerê me tiştekî wesayê çêkirî Seyday. Belê daxwaza wê êk bayî tire rengê. Dubare kiriye. Strana geleka xweş bû em fehm dikin êka dî çêke. Zor zor spas bo te kak Seîd. Belê. Kak Homan her behsê hindê diketin yanî boçî me kesek nîne ew me behsê wê çendê kir ka me boçî dikê min heker yên heyn bes boçî ev xelke dikê min û em bêjîn me behsê gelek tişta kir viya bîtin mirov xwe handerek bît palpiştekê xwe bît heker min her gotî cîranê min yan filan kes bêtin tebîî tu dêmînî di qonaxekê de û dêmînî bes kak Seîd behsê wê çendê diket hewel bere wek ku em bêjîn tîpa dihok ya muzîkê tiştekê nûytir Çêken em bijîn taybet di pêşmergehî ve girêdayî bî. Belê bi rastî spas bo her du biradera. Nisbetî Kakomanî ew pirsiyarekî her te bersivayê da. Ez tekîd dikem ev jî roj bi rojê kadirê akademî yê defmeyê mişed binê zêde dibin û yê di peymangehê ev dî yanî mefrûz e mirov xwe bi xwe ez tekîd dikem ev xwe pasî yê mandî diket xwe bikete însanekî mutmeyîz nav astê muzîk de dibêjîn hema kar ket û xwe pasî dê tiştekî baş diyar ketin û dê xelk bînîtin. Xilas, şaşe hakim e serê çendên. Zor can. Ya Seydayê Seîd, spas bo rabû çinê vî. Heqîqet ew strana beyn û ke me çêkirî ev em hîn pêşmergeyê ne em gelek gelek pê ve westiyane û du mang bû, du mang û nîv bû. Em ser me xebat dikir ji astê muzîkê ve û koresî ve û kiçika û bîne û bibe û kurka ev yanî karekî asan nebîye. Û ez spasiya vî xelkê hemî dikim, taybet spasiya kak Seîdî jî dikim bo rabû çinê vî. Em di sehkê ne. Wellahî min li ber e tiştekî dî çêkem bi carê çi wek grûp bît yan jî derveyî grûp bît bît gel layenekî dî berfirehtir yê wek orkestralî bîtin. Ev fikre min heye ku ez babetekî baş eger destê min de bît eger yê baş bît ewelen peyv dilê min bin yanî min peyvê ez bi ser rawestim bi rastî ka dê çend dilê xelkî bît û çend xizmeta pêşmergeyê ketin. Ev e zor giring e. Û awaza çawa ye û danana muzîkê dê çawa bî çawa nabîtin ev e hemî 4-5 tiştekî pê ve girêdayî ne. Dê piştî hingî min biryarê den ka dê dê şûl dikin an ne. Dîma hêkê jî dibînit astê darayî. Bi rastî astê darayî em hemî zanîn Kurdistan ya çi qeyran da çîtin. Û hetmen jî me xwe li vî çendê nekiriye xwe danî yanî em tu vê harîkarê dam û dezgahê dixwe bîn bo vê çendê ne îlla Tu daîra mûsîqê yan jî rêveberê giştî yê rewşenbîr îlla bê dibişte em dihûke yan hûke. Ev e tişteke aîdî min e. Ez tiviya xwe bi erk bizanim. Ev rûke em cuzek in ji vî mujtemeyê tiviya ez jî xizmetekê bikem çi wek takekes yan jî wek grûp yan jî ew em pê çêdibît bikem. Ev e zora giring e. Înşallah ben li proje de em karekî baş bikin. Bes karekî heke em şin bêjin yanî baştir bîtin gelek. Me nebît karekî lawaztir şûlê beyîn û kevir. Zor cana destê me xweş em dê va peywendiya ji wer bî. Kak Cûtyar êvar baş. Kak Cûtyar. Kak Kak Cûtyar heker tu şey dengê televizyona xwe kêm ke gelek baş e. Kak daxwaz kerem ke. Lêborîn ji te dikeyin. Kak Cotyar. Kak daxwaz kerem ke. Kak daxwaz êvar baş. Alo. Êvar baş. Êvar baştir spas çawanî? Zor spas kerem ke. Bes me pirsiyareka yan me çend têpêniyek li ser axiftina mêvanê te heye. Kerem ke. Berî ku em dest bi têbînî xwe bikin xêrhatina wî bikin. Zor spas. Lê ewî da diyarkirinê yanî gotî gelek tişt bi heza mirovî ve girêdayî ne. Rast e. Ez jî gel da me. Belê piştî hingê her wî bi xwe dupatî li ser hindek axiftinê di xwe kir ku behsî piştevaniyê her kir yanî di axiftinê di xwe de. Bo nimûne ez kesek im yanî eger ez hez muzîkê bikim yan her layanekê dî hunerî bo nimûne yanî şanoyê yan jî nivîsîna sînaryoyê yan her parekê dî erê bo çûna wê yanî ez heta sibahî eger sînaryoyê binivîsim yan jî şanoyê yan çi layanê peykersazî yan her layanekê dî hunerî her çenda bi taybetî ku ew behsê muzîkê diket heta aletê muzîkê jî girêdayî her layanê aborî ne eger piştevanî nebîtin. Dê çawa eşêm şiyanê di xwe nîşa bidem. Zor Yan jî dê çawa eşêm van nîşanê di xwe derêxim yanî şiyanê di xwe derêxim bo. Belê. Zor spas bi te kak Yan jî bo yanî bo nimûne wisa diyar e ku ew di gropekî de yanî ez dibêjim di gropê re baç de yanî. Belê. Kak daxwaz pirsiyara te her ev e bo berêz. Çimku me gelek dem ne. Zor zor spas bo te biraderekî dî ser hêle. Kak Diyar êvar baş. Kak Diyar kerem ke. Erê êvar baş. Ser çavên min fermo. Erê êvar baş. Baştir ser serê min kerem ke. Xirab me mêvanî te dikim, destxweşî li bernamê te dikim. Zor zor spas. Xwedê min pisyareke ji mêvanê daxwazike ji mêvanê te hey. Belê. Bi rastî yanî ev e ne cara êkê ye û ne cara duyê ye yanî bi hezarê cara wisa li serê me kurd de tê. Belê. Ji min diviye yanî eger stranekê an ewekê ez ser yanî halê koçbera çêken. Belê. Zor zor spas bo te kak Diyar. Mamosta kak Daxwazî. Min wê rojê em bêjîn vîdeoyek dît li ez bêjim Facebook bû. Hindek genc bûn. Ez xele nebim kurd bûn çimku hindek sîmayê kurda bi mirova ve diyar in neaxiftin lê tenê wisa bû. Qazanek vêrê bû, qebaxkê qazanê vêrê bû, qorikek wêre henî bû, kevçikek vêrê bû. Grûpekê mirova bûn. Elaqeka cilka li wêre henî bû. Û hemî bi kevçik û dara yanî bawer bike tiştek jê derkeft eqlî bawer nedikir. Yanî çi aletê di mosîqê nebûn. Kesê ew kemana deste da vê nebû. Kesê sazek û biziqek û gîtarek û flûtek û heta dîmayê xoh êkî ev tişte vê nebûn. Lê hindek deng tê de bûn yanî miyê di serê mirovî bû qijit bûn. Yanî kak daxwaz jî her ev e merema wî ew e piştevanî heke nebît dê çi kem. Erê heke piştevanî nebît boçî pa ev gencê tixosa hene yanî ku binê qazanekê an em bêjîn tiştekê besît va awaza derbêxin. Wî sual kir te cewab da. Tu zanî her dihête ser ser mirovî ka çi heye bi rastî ew giring e. Yanî em tiviya ew qonaxê di hikûmet jî tê raçîtin wek layenê peywendîdar însan bizanî çawa çawa ne ku em hatîne ser mîzanî nema, bûdce nema, nizam çi nema ratib şînî em behsê piştevaniyê bikin ê welleh ev ne heqêka mezin e zanî ne. Heke em grûb bîn ev ê dî bîn berî nûke Jêr meselen şeş heft derxisteka heke du derxistit me birêve biben çi wek grûpê mezin ew kin ya kirî texsî nekiriye ya divê em tî tiştekî baş bizanîn yanî ez dibêjim ez wek wek hizira xwe dibêjim layenê peywendî de çi wezareta roşenbîrî yan jî dam û dezgehê me evê di parêzgeha Dûrkê rêveberiya giştî ye yan jî dare mûsîqê ye eve hawkar in bo hunermenda hawkar in û piştevan in. Yanî bît gelek tişt miroviyê heye yê mirovî bi xwe ye bes ew jî dê piştevan bin. Wan jî heqê heye dîrase bikin ka ev şole barê çendê ye û çawa ne û çawî ne. Yan jî ew bo ciha dê daxwazkirin bo vî karî weye weyne dî findek biraderê bi spor me ser rawestin. Ev e zora giring e. Ema nebûna çi tiştekî mîzanî nebîtin ez behsê piştevaniyê bikim ev e neheqiyeke mezin e. Wellahî wekî dî te îşaret pê da. Tehsîn Tawayî devê rehmetî devê kundka çê dikirin û têle pê ve dikirin û ez dikir û bê hal jî bû. Û heta vê gavê em ê guhê xwe deyne. Te zanî an ne. Yanî pa çi wezaret reşenbîr hingî nebûn û herê derbeder bû, herê revî bû û her yê xwe lî ser bû. Yê revî bû hemî gava. Zan ne? Belê. Çimku tişt heza xwe digot, etaa xwe digot, ka wî çi hez dikir, Heke pê çênedibû do bi rengekî dî guherîtin peyv av ketin bes her radigihand. Yanî hezayî bû radigihand. Devê kundka çê dikirin ew dikirin û têle tê xistinê û hêdî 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 û heta nû hemî ku xwe deylê. Û strana me dî hengî jî ew ye. Projeyê min ew yê sala nota yekê bû berê em li xwe dê biketin. Kewata yanî her ya girêdaye bi hesreta mirovî xwe ve kom çi diketin. Heke mirovî 50 sadê 60 sadê îbdaa xwe heza xwe kiret babetî de renge heke mirov dergehekî harîkarî bi xwe dîtin bo cihekî layanê pawêndar barê wa sivik ketin piştekî renge dît harîkar bin. Zor Yani bê harîkarî çi nabît bes patîviya mirovî jî ya serekî ya mirovî bîtin. Zor can. Em dê vê peywendiyê wergirîn bila em bersivê em mînne ser pirsiyarê xwe birader. Kak Rênas. Kak Rênas êvar baş. Alo êvarî baş. Ser serê min. Alo êvarî baş. Kerem ke êvar baş ser serê min. Baş mamosta. Zor zor spas bû pişikdariya te. Kerem ke kak Rênas. Xêrhatina mêvanê te dikeyin. Zor be rêzî. Destxweşiyê. Zor spas kak Rênas. Kerem ke tu ma et gel me. Rastî babetekê cihê xwe daye. Zor spas. Ev ê dîtina mamostayê. Belê. Ew nabîtîn ew nabînîtin ku muzîka kurdî wek hevtiye binkatêkirina muzîka biyanî wekî em bînîn muzîka tirkî yan erebî ev têkelê muzîka kurdî bûyî. Zor can. Her ev e bû kak Rênas. Ev jî ya bûye ya bûye hêrişekê li ser muzîka kurdî ku muzîka kurdî roka xwe nebînîtin û wicûda xwe nebît. Em pêşta bi rastî ez nizanim ku muzîka kurdî çi şêwaz e, ev çi nexem tête jenîn. Zor can. Zor zor spas bû te kak Rênas ev e êkê ji pisyarê me bû em dê ewilî wê pisyarê ji mamostayê xwe keyn. Hadi biraderek jî ez ê pisyara kirî berî noke nizam ser çi bû. Behsê hindê kir kak diyar bû behsê wê çendî kir gotê hewel bernîne tiştekê çêkin ser evên aware. Ha evên aware belê. Belê belê belê. Wellahî eger berhem bîtin û tiştekî wisa bît ew şiyan carê me yên em em evê meselê bikeyn. Heger em pişikdariyek bikeyn bo awara ke festîvaleka ya ya biçîk ne geleka mezin yanî derbirên muanatê wa bikeyn yan jî hestekî bidêne ku em ê li gel we û muanatê te we ev e babetekî dî ye. Ev e jî em neşên biryarê ser bideyên çimku her herekeka nû ke hebît em bikin ke festîval yanî hindek îmkaniyat vên yê darayê ku nav babetî ya çîne cihê şolê û hatine ev ê dî ev tişt hene. Umumen dê dê Hezar tê de. Pisyara wê berçavkar kirî. Belê. Mamosta biraderê me yê dî kak Rênas bû behsê wê çendê kirê kiş pisyarê me bû jî. Kartêkirina muzîka biyanî çend bêjîn welatên derdor yan her welatekê dî yê xerbî bîtin ser muzîka me ya kurdî kiriye çi bi başî çi bi xerabî me çawa bi kar îna em bêjîn heker hebît kartêkirina muzîka biyanî. Spas wê biraderî dikim bi rastî ev e hinde cara tiştin weterê hesas e. Belê. Felen ev e hêrişek e û Em tiviya agadar bîn gelek ev tiştê dibîtin, mûsîka biyanî bêhde di nav me de evroke tu çi dide xelkî wek ragihandin xelk dî wî wergirîtin bît çend salekî dîtir em kulturê xwe ser vî seroberî ji bîr keyn. Heker me guh xwe da mûsîka tirkî, mûsîka farisî, mûsîka erebî nizam çawa û me tet'îm kir gel mûsîka xwe û nizam me çi kir wellahî ev e ev e kartêkirineke geleke mezin di Muzîka me daketin û encamê tu jî dî gelek xirab in nebû evroke bes bû ayindekî di welhêt xwedê ya kirî yanî ez çim bime te çawa evroke yanî eger hindek birader mane em dê xwe elhemdulillah em dê xwe bêjîn em wek tîpa duyek ya muzîkê min hemî şiyanê dikirîn gel biraderê xwe ve ku em ji vê qeyranê derkevîn me taybetmendiya xwe ye ke muzîk ew jî bandîbûn ve bawer bike me festîvalek hebû festîvalê mûsîqa û goranî sala 2005 ê berê Sami Şoreş rehmet lê bit hingî wezîrê rewşenbîrî bi em çûn. Kabirayek em muhtacî klarnêtekê bûn me Hevlêrê îna. Biraderê me bû heza hez tîpê dikir gelek. Hat klarnêt ezf kir temrînê da min sê çar solek danê gel me hat. Min wext îmkaniyat bi rastî wextê ezf kirî min tenê girt min gotî kake bû te bêjim. Min gotî ricaen ez hez nakim belê xwe bide rêka Birahîm Xelîl. Ew tiştê ez dema te dî bûm ezif key di temrînê ev rike heta sibehê key sê rojê dî çar rojê dî bes eyê min dibe di wî derêxî. Min nevê bi çi rêka Tirka hebûn ez bînim a şîna tu bû min Tirkî ezif key dê Tirkî nêm eve nizîk e eve Diyarbekir eve nizam kîrê eve Stenbol eve ma nizîk in ma aliyê te bixwînin. Camêrî gelek keyfa wî hat eynî hal ewilî piçek red fiil bû çêbû bes piştî zanî yanî em çîne û çînin keyfa wî gelek hat û wekî me kir Me serkeftin pê îna. Ev rûkê welatî hindek biraderê di mesehekê dibîn welatî şîne Stenbolê nizam çi keyn. Kura birayê min. Ser çava Stenbol bes xwedê azifê Stenbolê ew illa besma wî ya ya mewzuî de hey me bivêt me nevêt. Ev besma sibehê dê di nav welatê me de dê kartêkirînê ket gel cîlê me gel xelkê me bo ayendekî ew ew me hey dê çît dê ew bîte reqemêk. Zor can e. Geleka geleka xeter ev e rastî. Mamosta boçî. Tama muzîka berê li muzîka vê gavê nayêt. Erê ev kar tê kirine eva cenabê te gotî ku me em bijîn solatê muzîka kurdî hêlan me tet'îm kirib muzîkeka diya biyanî ve yan em bijîn me ew muzîk jene nîne ewê ku ji dil kar ket wekî ku cenabê te gotî nimûneyekî wekî Xwedê jê razî Tehsîn Tahî boçî ew tame jê nahêt boçî ew guh neşêtin hind guhê xwe bide te yan heke guhê xwe jî dayê Demekî kêm dê bînî dê mirîtin û her kesê nezanî filanî kurê filanî çi gotiye. Xwedê ez temenna dikim her muzîkjenekê me û her hevalekê me yê muzîkî bîtin yan stranbêj bîtin piçek ji wextê xwe bikujin û guh bidene tiştê kevin. Tiştê kevin yê me. Tiştê kevin keltûr e, resenatiya tê de, tiştê tê de. Îstîfadê ji wî çendê bikin bo tiştê xwe bo dahênanê geleka giring e. Heku dahênanê jî dikin tiştekî dikin tî bes e bi rawestin. Yanî wellahî cumlê te tescîlê de min şeş heft carê dubare kirî min qenaet vê neyêna vê vê ya dî ne heta yanî bi îcma gel cemaetê me îtîfaq kir vê danî vê danî xelas ma ne bes em zanin ev e reng e em hisa xwe seh dikênê bîner yan ji guhdar îhtîmala tamekê ji ber bigîtin. Bes em neçûne taneştê Tirka ve na wela em muzîk ne. Ev e ser mirovî dimîte ve. Ser mirovî dimîne ka ku muzîk yan jî stran an ev tişte 4-5 tiştek bi ve girêdayî ne. Eşkala nu'et awazê kelîmata bû min tên ez ê set rawistim ez û du sê biraderê me ez dibêjim yê tîpê. Em yê şilove dikin ka ev e çi peyv e, ev e çi ye, ev e çi ne, ev e baş e, birgê tu dirist in, nizam çi dirist e, ev e di xizmeta xelkê me ket an ne. Ev e nûke wextê wê ye an ne? Ev e nûke çawa çêkin, çawa çênekin? Çi meqam hilbijêrîn? Çi muzîk bo hilbijêrîn? Çi ritm bo hilbijêrîn? Çi ya ev hemî mewzû in. Heke ev mewzû hemî min sê roja de çêkirin, çar roja de bawer bike emrê stranê dibîte sê roj. Zor zor e. Lewma cenabê te behs kir ku du heyv, du heyv û nîv hîn bi wê stranê hebûn ewa ku hewe bû Erê wella em em du heyv û nîv bizebt pitir îhtîmal em pê vebûn û carekê jî me klîp kir bastiyan û mandîbûn hemî. Bît geleka vê gavê haşte bît bişe te ma çi de'we pa em du roja da çêdikin. Xwedê vê carê ma herêk wekî xwe. Yê du roja çêdiket û yê du heyva çêdiketin. Ez grûp im bira hema grûp e. Min 25 şeş kes me yê tên di firqê de. Tu herekî heke tu bes xedemat wî hisêb ke hatinû çûnê axiftinê û esfê evî diyê saetek divêt bo hema her rojekê. Ma ne. Ev e sohbet îne yanî xweş e xelkek em hêdî hêdî fêr keyn ka astê hunerî çawa çêdibît bînerî vê man dibînê hemiyê û guhdar yê yê pênc deqe dibînît wellahî bêjî an dest te we xweş an jî dest te we bişkên. Ma ne. Vêca geleka giring e mirov rawestît ber şixulê xwe hizir tê de biketin hizir tê de biket geleka giring e. Goh xwe bide der tiştê kevin, goh xwe bide der tiştê alemî bila qeyd naketin. Evî tiştî kartekê lê biketin ser ser gor ew îmkaniyat wek amîrêt muzîkî mewcûd kartekê lê biketin baş e xirab ne bes em sinûrê xwe nederkevîn yê muzîka xwe ya yê dibîn ya devera Behdîn ya yan jî ya Kurdistanê. Belê. Mamosta stranbêjî divêtin çend guhekê muzîkê hebît yan em bêjîn divêtin çawa ew aletekê muzîkê zanît heta ku hizir biket yan têbigihît ku dê ev strane ya serkeftî bît û dem dê çend xelk dê guhê xwe de tê û dê guhdariyê lê ket. Zora baş e, gelek baş e her stranbêjek amîrekê muzîkê baş bizanîtin. Çimku dê gelek tiştî bo peyda ketin. Ke his, ke ton, ev xwe bît gelek stranbêj me îhtîmal e tona xwe nizanin çi ye bi rastî. Û ev muşkîleke geleke mezin e bi rastî. Wextê tona xwe nezanin di çawa teamelê gel grûpekê an ser depê şanoyê kin ku festîvalekê kar bînin. Eger amîrek bizanin û nesba yo nesbeka ilmî bît ya dirist bîtin, çi sol bît an jî la bîtin yanî bi şekilê bit mu'tad dê zanî dengî wî li kîrekî ne bît bi xwe ew jî muracea biketin ka dê li kîş wextê çi bike çi naketin mesaheya dengî heke bi şte meheyerê dê çi ket dê çawa bêje dê li kîrê dest pê ketin ev hemî babet in geleke baş e û geleke rewa ye eger Her stranbêjek amîrekî bizanît bes jenîna wê jî bi xwe bikete yanî wek dîrasek bi ka ev e çawa çayî ne. Belê. Em tê vegerîne ve bersiva pisyarîn berî nûke de ku cenabê te gotî vê gavê me peymangeh û kolîje hene bo yekî xizmeta muzîkê û em bêjîn stran û hunerê kurdî bi giştî bikin. Li parêzgeha Duhokê me peymangeha hunerên ciwanê heyî beşê muzîkê. Belê. Wisa ye wane? Belê. Çend şiyaya kesanên akademî ne bes bi nav. Kesanên akademî yêt ku xizmeta muzîka kurdî bikin. Çend şiyaya va kesa peyda ketin. Xwedê ez şemê bersivê tehwîlî cihekê dî bikim çi sendîka bît ev dî bît ev ê werdigirin akademîya hemiya hema akademîya werbigirin çawa çawa ne eve. Peymangehê tesewira min gor ew 4-5 salê her qutabiyek ji te wêrê û texerruc bîtin ya çi beşê muzîkê bît yan jî şano bît yan jî şewekar bîtin. Tesewira min ew mamoste xwe tastînin pê ve ew menhecê bû mewcûd. Wekî dî ca ku 5 salet wî çûn temam bû mînî tewasila wî piştî hingî di çend bît gel babetî. Eva giring e. Yanî îhtîmal heye bo nemûne dibêjim belkî ez ne mutekidim jî kesanê tên texerruc ji mehedê bîn şîna meselen hindek şûla biketin îhtîmala heye çûye rewdekê teyîn bîtin an jî şeerdekî teyîn bîtin yanî reng e tesewira min ev e ji babetî ev tiştê 5 sala zehmet birî çûye tedrîseke adî diketin mucered muşahidê bo ratibî qesda min çû. Ema dayînan ev tiştê çû pê ya çûye cihekî tir. Anda yani eba sebil misal. Belê belê. Ez bêjim. Ev ca eva tesewira min ew dewre texrîc bîn yet mehed Fünun Cemîle û gelek meselen dişim ser kemanat av çûk bi zirbey tesewira min exlebe kemanat ve teriyat in. Belê. Yê texerruc bûn bes yê şan hindek meselen hindek şûlî bikin xwe dest û pencet xwe diyar kin hindek jî tesewir min neşiyayne meselen xwe diyar kin yan jî dest û pencet xwe diyar kin yan jî muzîka meselen çi take kesî diyar kin yan jî di grûpekî de ev jî zivrî tê ve bû hest û şiyanê wan e û heza wan e û wez'ê wa yê yê rojane bî terekî du sê şûlek hebin yanî em dizivin babetê iqtisadê û meîşetî ez her bêjim jî em piştevanên ku meîşetê hemî xelkî xweş bîtin hemiya xweş bîtin bo çîne erê wela bes xwedayekî le me çi cara nekiriye ez xwedê xwe bêjim Yanî hindî min dîtî bîra min nahê carekê ez çûme erdekî miqabilî parê. Ez çê bêjî jî wisa ez dê bersivê ser dam. Xweş sala 76ê min dest hunerekî heta nûke. Zan ne? Ev e nebiye. Ev ca wesîla ya madî û û muzîk û heza armanca mirovî em bila têkel nekin gelek. Rabteka heye gelek bes ne pê şiklî astê mirov bêjîtin. Ev ca biraderê derkevtîn ez hêvîdar im gelekê çûne akademiyê jî yanî ji peymangehê çûne akademiya Hewlêrê dixêndîn. Wala geleka ez dizanim gelek gelek baş e çûn û xwe westandîn û derecet baş wergirtîn ev rûke renge dê gelek îstîfadet mezin parêzgeha dûrkê ji wana bînîtin. Hindek jî walay tu rastî me mirawehe nizam hêviya çi ne. Hêviya wezîfekî. Wezîfekî ev dekî bica herê ku wez'ê û serê berê. Zor Mamosta min gelek vêtin heqet ez wekî gotî hindek tişta miqarne bikem. Li serdemên berê cenabê te çêtir me zanîtin kiç hebûn, muzîkjen bûn, stranbêj bûn, bijîn xwe di gelek bora de dît û sereray wê çendî wez'ê siyasî hingî yê gelekê em bêjîn nexweş bû. Yan em bêjîn civakî yanî kartêkirina civakî ya wî wextê kerêkê got ba keça min Stranbêj e, belko gelek xelkî bi şerm û kêmasî ve seh kiribe yan muzîkjen e yan hunermend e û heta dîmayê. Lê heke tu seh kirî, heker em miqarne bikin ser kêmiya hingiya ya xelkî û gel zêdebûna vê gavê ya xelkî, tu nabînî wî wextî pitir bûn ji vê gavê. Yanî gelek kêm in, gelek. Erê ew kartêkirina berî nû ke wekî me gotî çi siyasî bît, çi civakî bît, aborî ve gelek baştir e şingî, boçî vê gavê kêm in? Xwedê ez tesewira min dibînim Sê tiştên girîngî tên. Meseleke darayî geleke giring e ku tu amilê tehfîzî ku bi şê xelkî îhtîwa key. Zora giring e. Amilê komelgehî. Amilê komelgehî jî me me nevê kar têkeneka mezin dikir xastin mintiqa me weşî me te hevlêrê jî wisa. Ya sê amilê nefsî yê her meselen kiçekî çi hez dike tişte layenê muzîkê de an stranê de an jî hunerî de ev jî zora giring e. Ev tişte me me nevê Salê berî nû ket heftiya û heştiya de bîram tê wextê em de bi tîpa Duhokê serdemî me hebûn gelek kiçik me hebûn û hemî gel bû bes ahengî amilê tehfîzî gelek bû bi rastî yanî madî gelek bû yanî ratibekî baş heyvana me dayê û em wek aîlekî bû me grûp me hemî tiştê me rêxistî bûn evidî bûn hebûn û her wisa tîpa Hewlêrê her wisa tîpa Silêmaniyê bîra me baş debe. Ê wirde wirde ev tişte li kêmiyê ve. Me vê nevê jî ev tiştê bi serê Kurdistanê dihat jî yanî me vê me nevê tesîreke mezin a kirî. Manê hema hema her roj enfal in, man her roj şer in, her roj evê dîn e. Yanî ev deh neh sal neh deh salekê çoyîn piçek wez'ekê dî Kurdistanê wergirt. Nûke ev wez'a careke dî hate ve diseve nefsiyên xelk nêrehet e. Yanî alem nabînin gelek zerûrî Layenê muzîkê stranê hilbijêrîtin na wala bilend te xwe li mal ve baştir e çunku ev ê hey. Amilê nefsî tesîr gelek hey. Amilê tehfîzî gelek tesîr hey. Wellahî wez'ê normal bîtin û çi muşkile nebin evî nebin. Sibehî kiçek yan jî kî bît bêt ez heyvê 500 hezara bidemê bihar bike şîna. Ez berî çim dergehî vekem yan jî xizmetguzarê me jî dergehê veket ew dê berî min li wêrê bîtin. Ma ne sererayê wê çendê em kulturê xwe parêzîn û rênmayên xwe tîpê ka me çi ew telîmat ev dîne parêzîn çikilekê can ser berin û me her ya kirî jî wek tîpa duhokî me her ya kirî ha yanî heta axir şûl jî me her kurse hebî ema em çawa diînin em çawa naînin eve ya girêdaya bi me ve. Zor can. Em dê vê peywendiyê wergirîn mamosta. Kak Xeyrî êvar baş. Kak Xeyrî kerem ke. Alo merheba. Serçavê min. Ez dest xoş bo kak Cemal. Zor spas bo te. Spas bira gyan. Rastî eva min ez gelek cara min ewê pirs dir dîtî bes min divîya ez navê wî bizanim. Belê. Hindî ew tiştê wî tînte xwarê ser televîzyonê wî ya xa bi taybet tabet ew pêş em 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 hemû pêşmergey ne. Pêdiviya ew em hemû pêşmergey ne sa ew ew ewil be an wek bernameceyî an mehrecanek çêkiriba ke kêm ke. Ew ew sirûda ya yanî ewil be ser Kurdistanê piştî berem Zêbarî. Êk. Ya dijî ewî hind ya xwe westandî, hind ya xwe westandî dihat ewî dî elo. Belê me haş te heye kak Xeyrî kerem ke. Yanî çend tiştê keleporê kurdî yê mosîka kurdî ew tê li ser televîzyonê em ji bîr kein em ê em ê di vî vî zemanê pêşkeftî de ew em ji bîr kein. Ya dijî wextê ew tiştekî tên te xwarê em Bawer ke gelek site ewî dît wan têne ser televîzyonê. Ez bêjim piştî du heyva şûno mirov tê dihat. Ew ya ciwan e mirov zîka tê negihatin. Mirov yanî mirov nizane nayête wesifkirin. Dest wî xoş, destê wî xoş û înşeallah hezar salî bit. Û û bijî pêşmerge. Zor zor spas bo te kak Xeyrî. Kak Raîlî em dê wergirî. Kak Raîd kerem ke. Kak Raîd kerem ke. Alo. Elo kerem ke kak Raîd. Em kastan baş. Serçavên min fermo. Alo. Meha ji te heye kak Raîd kerem ke. Bele. Kak Xeyrî her behsê em bêjin dest xweşî li te kire ve cihê serbilindiya mirovî mamosta dema xelkek wisa wekî cenabê te gotî mirov li bazarekî biçîtî an erdekê wisa xelkek hejê kerê mirovî bîtin ev e cihê serketinê. Ma ew bi mirov dimîn te ve. Hemû her ew hîç tiştekî ne. Mamosta. Ez spas ji kak Xeyrî dikim bo rabûçûnê wî û ez dengê min gel dengê wî em hemî pêşmergeyî ne bes herêkê li cihê xwe. Zor can. Bes Xwe şert ew ne hemî herî geleka giring e mirov emanet tiştê xwe bigehînîtin ev e zora giring e. Zor can. Mamosta hindek bername hebûn em bêjîn yên hunerî bûn nimûne yên muzîkê bûn yan hindek kes hebûn stran gotin cenabê te pişikdarî tê de kiribû. Ez û tu wek ku em bêjîn lijna helsengandinê bûyî bawerê me ku li televîzyonek ji televîzyonên kurdî bû. Belê. Cenabê te çawa dibînîtin? Ev bername çend xizmeta muzîkê dikin, çend bine dergehek, kanîkek bo peydakirina hindek deng û hindek tiblên zêrîn yên nî ku rêk bû nebîtin li akademiya di va bernama de bêne em bêjîn diyar kirin. Belê. Heqîqet ev babete jî gelekî giring e. Mesela ev ev starê vedibin em dibînîn. Ez wekî cenabê te îşaret pê de berî fetreyekê çend saleke programekê televizyona Kurdstar bûm. Kurdsatê bûm. Programê Kurdstar. Tabii du saleka em gel wa bîn ez û mamosta Xalid Serkar û mamosta Amanc Gazî. Bi rastî evî bernamecî gelek gelek tişt bû me diyar kirin. Yanî qonaxê em tê re çûn û li parêzgeha Duhokê û here Hevlêrê û here vica bajêrê Hevlêrê û here Soran û here Rewandizê û here Helebçe û here Kelar û here Silêmaniyê qonax qonax tabii ew tîm hemî digel mirovî û mandî bûn tiştekî neyê asan bû bi rastî neyê bi sanayî bû. Çend heyveka ev mewzûe hat û çû. Gelek kes def me diyar bûn. Fi'len alemeka gelek hey, xelkê gelek hey, heza hey an dengê hey bes dengê xwe nabîn te ver kîrê nizan kîrê. Li gor ew lijne hingî hatiye danan û ew programê yê hingî bi rastî gelek deng me eşkera kirin, gelek deng diyar bûn. Ji wan denga evroke bi rastî dîf tesewira min, dîf melumat min hindek fi'len yê xwe êxistiye şaşê de û berhemê çêkirîn destê te xweş û em fi'len destxweşiyê li wan dikin. Gelek kes jî dîv da meselen pa dê êk bîte reqem êk. An dê reqem du jî hebîtin. Ev ê dî dê herêkê zanît bayê çendê ye. Mesela heta qonaxa dîmayekî hat bû meselen neh dehekî dîmayekê yanî ew jî tu astê ye bes îhtîmal hey pitir piçeka dî xwe pas tênîtin ku zanît bizabt bele. Veca ew ew cure program gelek gelek baş in, serkeftiyane ne eger layenê tîcarî gelek nav de nebîtin. Layenê hunerî yê zal bît ser layenê tîcarî. Ne. Yanî program em çûn û Xwedê biryarî ya me bû ya min û mamosta Xalidî û mamosta Rahman jî û kak Niyaz jî Niyaz Nûrî jî ev yanî rolekî mezin hebû kak Sîrwanî Sîrwan Celalî. Va mesela de yanî biryar ya lijnê bû û bar nakim yanî du qonaxê gelekî mezin me birêve bi hezara kes me birêve berin yek rojî ne dengê yekî gel me hat ne yekî axifneka qiseka xelet gotî ne bilekis Xwedê heta noke Memnûndar in, spasdar in camê re ku ew program hemî baş birêve çû. Ew xelkê hemî me me teqîm kirî ew kirî bi ruheka geleka mezin hatîn û derkeftîn wela de bibêne dengî te bikêr nahê tê nedigehe jî bihdinî gelek cara bes zanîn bawer çi ye. Carek du yanî bi qenaet bû çêd bû ev gelek muhîm e. Ez vê nûke jî dibêjim me gelek dengî tenê îhtîmalê diberz e. Gelek deng me tenê diberz e. Dîsa ew deng her trêka van programa îhtîmale diyar be. Em çend pêdivî bi programên wisa ne mamoste? Xwedê em pêdivî ne bes. Wext bêt. Wext wext zorê giring e û helsengandin kesan fi'len bi spor bin yanî mucamil nebin hindek mesela da û gelek şehreza bin. Û bernamecê gelekî teqlîdî nebin. Yanî gelekî teqlîdî nebin. Bila em nebêjin wala pa MBC hû dikete. Bira MBC ma kem zan MBC pişt pişt ra çi diket. Nê dê em vê jî bêjîn. Ma ne ma yanî eva me dîtî eva par û pêrar û zan ev sala û êla xîrî gelek meselê tên. Tî vê zî mirov ne hema bêj pa filan osa bî osa. Ku me çi heye? Ev e giring e. Em teamulê gel xwe bikin wek em. Ev e ya giring e. Ev cure bernamece gelek baş in. Ez piştevan im ew bernameceyan bes dîrasekirî bin û zêdetir mirov pê ve pasîtin. Ew kesê têne hilbijartin bo danana lijnên fiilen kesan in. Gelek gelek mesela têr bin. Mesela rewşenbîrî û muzîkî û hunerî va tişta têr bin. Da bişên wa cure program birêve bin û dê gelek xelkê me derkevî. Zor can. Mamosta em berev dîmayekê veçîn vêt ez çend pisyareka sebaret tîpa dihok ya muzîkê jî ji cenabê te bikem. Em bêjîn tîpa Me ya muzîkê ya Duhok ne ya hewe ya me. Wala ya we ya Kurdistanê hemî ye. Belê. Çend hînşiyane di vîstevala de pişikdariyê bikin? Wellahî ke ku her li destpêka 2004 ê yanî heta nuke îhtîmala heta 25 sîh festîvala em ê pişikdar bîn. Bîra min nayê neve ev xwe tî ve hemî gava rostere gel min hebî di şola da bi nav û nîşan bêjim. Bes me festîvala fi'lî û yê zîndî yê televizyonî ev hemî me yê teyên me dikirîn û ser bilindî em ê tê re derbas bûyîn. Û axir festîval me kirî par bû 28 12 Belê par me kirî li Hevlêrê me kir Festîvalê Payîzî Kurdistan. Em mecmueka tîpa bûn Silêmaniyê bû, Hevlêrê bû, Dihokê bû, li Rojhelatî bû, li Bakurî bû, li gelek erdê hatibûn. Elhemdulillah yanî destpêk û îftîtahiya wê festîvala hemiyê ev tîpa Dihokê dest pê bû. Û ev şerefeke mezin e bo me û bo xelkê me yê bajarê Dihokê jî û bo me hemiya ku em îftîxarê vê çendî dikin ku tewsiya wezîrî bû, tewsiya cemaetê bû. Û em va qonaxê derbas bîn hemî û tu cara jî me xwe neşikandiye. Û em netirsiyayîne bo biçîne ser dipê mesrehê çimku em berî hingî xwe baş xwe xwe teslîh dikin. Teslîha me jî ya hunerî ye. Temrîna û prova baş dikin. Ew tiştê mewcûd em xwe pê temrîna dikin û çîne ser dipê şaniyê. Zor can e. Pisyar merem û min vêrê ew bû ku ez vê pisyarê bigihînime cenabê te ku di va vîstevala de em bêjîn pitir ji bîsta hîn çûnê. Hîn çend şiyan muzîka kurdî ya resen yan em bêjîn ya badînî ya resen ewil ya kurdî paş ya badînî çimku hînê li devera badînan çend hîn şiyan bo amadebûyan bo wa welata bo wa bajarê ku hîn çûyê hîn digehînê. Wellahî ew bim xweş he ku navê tîpa dûkê têtin. Em berî biçine ser tepê şanûyê hol hemî bi çeplaqotan bi şahî û ew dî pêşwaziya me diketin. Demê em tiştê xwe jî xilas dikeyn Min rêz heye bo hemî muzîkjena, bo hemî grûpa, bo hemî ev evêd man dît bên astê grûpa de. Bes şûlê me yê berçav e, serûberê me yê berçav e wek muzîk, wek danan, wek dahenan, wek tewzî. Ji ritmê bigire, ji awazê bigire, ji gotinê bigire, ji herekê bigire, ji hemî çend ser te pêşanûyê tiştê me hemî tesewir û mekî keseyî ne. Ji ber hindê me taybetmendiyê xwe heye û me yê xwe ragidî vê çendê. Belê, ji layê muzîkê ve hîn çend şiyane bigihîne. Yanî ev e tiştekê taybet bû feelen wextê em dibînîn gelek em bêjîn parçeyê muzîkê dema hîn çêdikin cil û bergê kurdî ye. Ew kurdî ye jî badînî em bêjîn sedê sedê pê ve diyar e. Tiştekî gelekî can e. Lê muzîk em bêjîn lê ev hisa muzîkê ya badînî ya kurdî çend hîn şiyane bo xelkî bike. Yanî vîstevala ku here hizira te de ku hîn çûne ew xelkî pê muceb bûye an meselen hez kiriye hîn dubare vê parça muzîkê bijemîne. Xwedê li her vîstîvala ku em çûne yanî tiştê me yê taybetmend bîye cuda bîye ke muzîka me dibêjîn. Belê. Û ez di wê barê de me muzîkjen jî û û û xelkê daniştî di holê jî hemî jî çaverê ne ku em dê çi pêşkêş keyn. Çimku ewan tiştê me berê hingê dîtîn, vîstîvala di berê hingê dîtîn exleba hez ken ka di vê carê em çi keyn. Mica her ji kemanê bigire û sêtê kemana bigire yek du, her ji ritmê bigire, her ji piyano bigire. Tewzî ame de daxile ên pêk ve. Yanî me em şên bêjim ku me basmage cana dane ku ya ferq bîtin ji gelek gelek şûlêt ev ê gel me têne kirin. Zor can. Mamosta Cemal, dîmahîk peyva cenabê te dê çi bît bername berev dîmahîkê ve çû. Wellahî ez spasî hewe dikem û stavê Behdînan Sat hemî mandî bûn ev rûke bo vê dîdarê. Ez sivîdar im jî yanî me kes birîndar nekiribîtin. Di vî warî de ez hez kem jî em tehemula heqîqetekê bikeyn, di her rojekê di rastî diyar bîtin. Ez hez kem jî yê xwe bi astê hunerî bizanîtin û muzîkê bizanîtin pitir xwe pastînîtin. Çimku ev rûke bar bike dihok ya muhtacî me ye wek muzîk em xwe bikeyne êk bila bes bîtin kerbûkîn navbeyna me de ji feraxê. Ev e zora giring e. Her yek taqa wî Xwedê behreke dayê, taqa wî hinde ye zetirîn e. Menheca akademiya temamker e bo vî tiştî. Bes wekî dî ka ev diçikem di çend xwestînim ez, biraderê min di çend xwestînim, eva giring e. Ev hemî pêxemet şûlekî ye ku ev rûke em wek bajarê Dihokê em pêşanas bîn û em berdewam bîn her xizmeta xelkê xwe jî pê bikeyn. Muzîkjen û mamostayê zor zor berêz Cemal Mihemed Edîb zor zor sipas bo te ku tu ev rûke mêvan bûyî gel me rûniştinit gel te cihê serferaziyê û serbilindiyê. Zor spas ba we her sax be înşallah. Spas. Belê bînerên hêja û xoştivî vê çendê em geştine dîmahîka xeleka ev rûke ji bernamê heweye rojane êvara badîna nîviya min ew em şiyabîn pîçek xizmeta heweyên hêja û xoştivî bikeyn ta em û hîn û xelekeka diya vî bernamey jêr çavdêriya xwedayê mezin de bin bi xatira we.